anda içinde bulunduğumuz Diyarbakır'ın tarihi Tahir Elçi ku dema serokê baroya Diyarbekirê bû di sala 2015 da gava daxuyanî da medyayê hatibû kuştin, di ser kuştina wî re 7 sal derbas bû, lê doz hêj didome û kesên ku jer nehatine qefaltin. Derbarê proseya doza elçî de parêzerên wî li Stenbolê kombûn û agahiyên dawî yên li ser dozê belav kirin. Li gorî parêzeran eger hin tedbîr bihatine girtin, elçî îro sax bû, hinek bûyer nîşan dide ku kuştina elçî plan kiriye. Araçlarla takip ediliyorlar. 13 kilometrelik bir takip var. Wesayda ku têde militan hene ji aliyê polîsan ve heta 13 kilometran jî tê şopandin û ji wan yekî beriya rojekê bi polîsan re pev diçe. Lê tevî vê yekî wesayet nayê sekinandin. Heta ku diçin herêma nêzî Tahir Elçî daxuyaniyê lê dide tê sekinandin û li vir pev diçin. Di dawiyê de yê tê kuştin Tahir Elçî ye. Lê kulîna bûyerê jî piştî 3 meh û nîvan tê kirin. Şahit halên ku dozger tîne jî derewkar derketin. Lewra evên xwedegravî wek şahit hal anîne dibin îşkence û gefê de îfade dane. Me vana hemûyan ji dadgehê pirsî lê guh nedan daxwazên me. Em dibêjin ne tenê yê ku gule berde elçî. Evên ku li pişt bûyerê jî ew destê tarî jî divê were eşkere kirin. Anons yapıyor. Diyorlar ki bakın yaptıkları anons... Hevjîna Tahir Elçî Türkan Elçê jî da zanîn derbarê kuştina hevjîna wî de Serokwezîrê wê Çaxî Ahmed Davutoğlu telefonê wê kiriye û ji bo zelalkirina bûyerê jêra soz daye. Elçî niha bang li Davutoğlu dike da ku soza xwe bicêbîne. Davutoğlu'yla konuştuğumda Davutoğlu bunun tesadüf mü veya bir suikast... Baş têbîra min Davutoğlu di telefonê de ji min re soz dabû û gotibû. Ev bûyereke tesadüfe an suîqast e. Li ser vê dê bixebitin piştre de eşkere bikin. Me di dadgehê de jî daxwaz kir ku Davutoğlu ku dema bûyerê serokwezîr bû bila were guhdar kirin. Lê ev daxwaza me hat red kirin. Eger Davutoğlu guh dide vicdana xwe bila were çi dizane hemûyan eşkere bike. Bi vî awayî ji bo siyaseta xwe jî dê karê bixêr bike. Ez helwesta dadgehê ku li beramberî daxwaza me ker û lale dişibînim, dadgehên Engîzisyonê ku di serdama Çaxa Navîn de girêdeyî dêra Katolikî bû. Karar verip sadece bir siyasi pozisyondan olmaktan öte. Serokê baroya Diyarbekirê Nahîd Eren derbarê proseya dozê de balkişand ser tesîra siyasetê ya li ser dadgehê û amaje kir bi rewşa heyî ya atmosfera polîtîk a Tirkiyeyê ku rêgiriya zelalbûna dozê dike nepêkane ku jerên Tahir Elçî werin girtin. Va net tenekare dadgehê. Yani ji bo vê suîkastî zelalbûna wî hewceyê ku ji Ankara yani siyaset îradekî tekine ortaya. Muqabil li Tirkiye tam em îro bêjin dadgeh ya jî dozgerî bê siyasetê van gava nave ya ji van biryarê ku de jî bê siyasetê van biryara nade. Di doza Tahir Elçî de sê polîs bi giştî 4 kes weke bêgirtî tên darizandin, doz 15 Hezîranê li Diyarbekirê careke din dê dest pê bike. Ercan Kurdistan 24 Stenbol. Tamam.